Geçmişten günümüze unutulmayan mısralar 72. Arapçadan Türkçe ve Kürtçe tercüme Abdülaziz Hatip. Ve in bulite bi şahsın la halaka lehu fekun keenneke lem tesma' ve lem yekuli. Kendini bilmez biriyle karşı karşıya gelirsen onun seviyesine inme. Ne o demiş ne sen duymuş gibi davran. Heke tu rasta yekî bê terbiye werî, xwe neêxe sewiya wî. Wilo hesab ke tişta gotî ne te seh kiriye û ne wî gotiye. Wela yeğurrenneke men wela yeğurrenneke men tebdu beşaşetuhu minhu ileyke fe innes-sümme fil aseli. Senin yüzüne gülen herkesi dost zannedip de aldanma. Çünkü zehri balın içine katarak verirler. Herkesê li rûyê te bibeşişe dost nehesibîne. Çimku çimkî jehrê têxin nav hingivî de û wilo didin mirovî. Şerrul wera bi mesawin nasi muştegilu misle zubabi yura'i mevdi'al ileli. İnsanların en kötüleri sürekli başkalarının kusurlarıyla meşguldurlar. Tıpkı konmak için hep yara bere yerleri arayan kara sinekler gibi. Neqenc tê mirovan her tim bi eyb û qusûrên xelqê mijûl in. Wekî mêşa reş ji bo veniştinê tim li cihê kul û birîn digere. Lew kunte kelqedhî fi't-teqwîmî mu'tedîla leqaletin-nâsu hâzâ gayru mu'tedîlî. Hedefine dosdoğru ok gibi giden dümdüz de olsan insanlar sende kusur ve eğrilik bulunduğunu söylerler. Tu mîna wê tîra rast û rê diçe bal hedefa xwe durust jî bî. Dîsa jî însanên bêjin ku eyb û xwehrîtî li te de heye. Wehcuril xemrete în kunte feten keyfe yes'a fi cunûnin men eqel. Yiğit sen içkiden alabildiğine uzak dur. Aklı başında kimse nasıl olur da deli olmaya çalışır. Heke tu mêrxas bî heta ji te tê xwe ji ereqê dûr bigire. Kesê eqlê wî li serî be yê çawa bixebite da xwe dîn bike. La tequl aslî ve faslî ebeda innema aslul feta ma qed hasal. Hiçbir zaman soyum sopum şöyleydi diye övünme. Zira kişinin aslı ortaya koyduğu eseridir. Tu cara nebêje esl û neslê min wiha bûn û xwe bi wê nav nede. Çimkî eslê mirovî ew berhema aniye hûlê ye. Qîmetul însanî ma yuhsînuhu ekserul ins ekserul însani minhu ekserel insanu minhu ev eqel. Kişinin değeri yaptığı şeyin hakkını vermekle ölçülür. Artık bunu ne kadar başardığına baksın. Qîmetê mirovî hinge dayîna heqê wê berhema çêdike ye. Êdî bila baş binêre ka çi qas di vê barê de serkeftî bûye. Beyne tebzîrin ve buxlin rutbetun ve kila hazeyni indame qetel. Savurganlıkla cimrilik ortasında iyi bir derece var. Bu her iki uç ise sürekli olduğunda öldürücüdür. Di navbeyna mibezirî û çirûkiyê de dereceyek baş heye. Lê her du alên din dema bi domî be kuşdar in. Leyse yexlul mer'u min diddin velew hawelel uzlete fî re'sil cebel. Kişi ıssız bir dağın başında uzlete de çekilse, kendisine zıt giden birileri mutlaka bulunur. Mirov li serê çiyakek xir û xalî tenê bi serê xwe jî bijî. Dîsa hinek yên dijê wî biçin yê hebin. Îza kunte fî ni'metin fer'aha fe innel me'asî tuzîlun ni'em. Sen nimet içindeysen değerini bil ve yitirmemeye bak. Şüphesiz günahlar nimetlerin yok olmasına neden olurlar. Dema tu di nav ni'metan de ni'metan de bî, qîmetê wê bizanbe û wê neke ji wê neke ji ji destê te derkevin. Bêguman guneh dibin sedemê windakirina ni'meta.